Li Bakurê Kurdistanê gava ku roj derket, tîrêjên rojê ewil xwe li vê bajarê digire. Berfa salê ku bariya, ewil ev bajar spî dibe wek bûkekî ku bûkaniya xwe li ber xwe kiriye. Bajarekî dîrokî ye ku ji serdema paleolîtîk heta roja me maye. Bi xwarina xwe ya qazê û bi penîrê xwe yê kaşarê ku li cîhanê nav û dengê xwe belav kiriye. Rawestgeha geştyaran a sereke bajarê Serheda Bakurê Kurdistanê Qers e. Qers, bajarê berf û seqemê. Ew bajarê ku di dirêjiya salê de di bin desthilata zivistanê de ye. Ew bajarê ku mora 7000 salan li ser xwe daye. Qers li Bakurê Kurdistanê bajarekî Serhedê ye ku ew bi aliyê xwe yê rojhilat li ser sînorê Ermenistanê ye. Li başûrê wê Îdir û Agirî, li bakurê wê Ardehan û li rojhilatê wê bajarê Erziromê cî digire. Ji ber ku li ser lokasyona rê û rêgehên rojhilat û rojava cîh digire, di dîrokê de bi dehan şaristaniyên wek Hûrî, Urartu, Îskît, Karsak, Part, Sasanî, Mogol, Selçûkî û Osmaniyan şopa xwe li ser neqş kirine. Di vê 300 salê dawî de ji ber ku di destên gelek netewên wek Kurd, Tirk, Gurc, Ermen, Ûris û olên cuda de çûye hatiye, li vê bajarê rêçên avahîsaziya her şaristaniyek xwe dide nîşan. Li bajarê Qersê dema ku berfa salê ya pêşîn avêt, bajar wek kirasekî spî li ber xwe dike. Av û çem û kanî diqerisin. Her çend zivistan ji bo xelkên xwecih şert û mercê jiyanê zehmettir bike jî çarenûsa vê bajarê li ser geştyariya zivistanê ye. Yûkî û Sota li ser gotina wan daxwaza xwe ya salan bi cî anîne. Keysa xwe dîtine û ji Japonyayê hatine dîtina bajarê Qersê da ku bedewiya zivistanê bibînin. Ez û hevala xwe Sota ev deh sal in li ser dîroka Osmaniyan xebatê dikin. Di dîroka Osmaniyan de gelek caran amaje bi navê Kurdistanê tê kirin. Me biryar da ku em werin bedewiya bajareke wê bibînin û em îro jî li Qersê ne. Salane di navbera 100 û 110 hezaran de geştyar tên ji bo serdana bajarê Qersê. Her wiha ev geştyar bi rêjeya 82%yan geştyarên zivistanê ne. Bajarokek bajarê Qersê heye ku navê wî Qamûşan e. Her wisa bi tirkî jî jê re tê gotin Sarê Qamîş. Sarê Qamîş bi sir û serma û berfa xwe navdar e. Berfa ku li Sarê Qamîşê dikeve ne ji berfên yê herêmê ye û ji bo wî werzîşa kaşînê ya herî guncav berfa Qamûşan e. Li Qamûşan tesîsekî mezin hatiye dirustkirin û geştyarên ku di werza zivistanê de dixwazin kaşîn bikin têne vê derê û kêliyên gelek xweş derbas dikin. Pîsta vê derê û tesîsa vê derê ji hemû yê Tirkiyeyê ferq û ciyawaziyekî wî heye. Ji ber ku berfa wî wek krîstal e, di ser de kaşkaşok gelek baş tê kirin. Ku bû sersal û ku bû werza zivistanê her kes berê xwe dide Sarê Qamişê. Qamûşan ango Sarê Qamiş bajaroka Qersê ye. Ku ji navenda bajêr 56 kîlometre ber bi rojavayê wê ye. Ev navçe ji ber ku ji navenda bajêr bilindtir e, berfa wê jî ji yê Qersê zêdetir û sermatir e. Di sala 1914 de di maweya şerê Ûris û Osmaniyan, leşkerên Osmanî ku piraniya wan Kurd bûn, Bi emrê Enwer Paşa êrîş birin ser artêşa Ûris. Lê ji ber dijwariya zivistanê ji van leşkeran 90,000 kes li çol û çiyayê vê navçeyê qerisîn ku di dîrokê de wek Bobelata Sarîqamîşê hatiye tomarkirin. Ji bilî keraset û bobelata Sarêqamişê, berf û seqema vê navçeyê van salên dawî di werza zivistanê de ji bo geştiyaran niha bûye rawestgeheke sereke. Tesîsa Kaşînê ya Qamûşan bi 25 kîlometre dirêjiya xwe û bi pergala telesiyê jî van salên dawî nav û dengê xwe li hemû cîhanê belav kiriye. Dema ku werz dest pê kir, geştyar di rojên dawiya hefteyê û di bênvedana sersalê de berî didin vê derê. Rêgehên me yên vê derê fereh û dirêj in. Werzeşvan bi dilê aram dikarin xwe li vê derê li ser befrê bişemitînin. Her wiha ev der ji bo çûyîn û hatina geştyaran jî gelek asan e. Di vê werzê de ji Stenbol, Enqere û Ezmîrê geştên asmanî yên yekser hene. Geştyarên qamûşan piraniya wan ji bo werzîşa kaşînê tên vê derê. Her wiha gelek kesên dilxwazên vê werzîşê jî Li vê derê fêrî kaşînê dibin. Hinek şagirt di du saetan de hên jî di çar saetan de li vê derê fêrî werzişa kaşînê dibin. Mirov zû fêrî werzişa kaşînê dibe lê pêşvebirina wê gelekî zehmet e. Li qamûşan xweza bi xeml e. Pelekiyên berfê li ser darên çaman dîmenên balkêş derdixine pêş û tenê ji bo van dîmenan be jî ji bo geştyaran ev der hêjayî dîtinê ye. Tevî hevalên xwe em ji bajarê Agirî hatin vê derê. Sala borî ez çar caran hatibûmê lê ez têr nebûm. Berfa vê derê ji ya bajarên Bûrsa û Qeyseriyê pir baştir e. Li derdora pîsta kaşîna qamûşan heşt otêlên kaşînê di werza zivistanê de dergehên xwe ji bo mêvanan vedikin. Ev otêl di werza havînê de girtî ne. Di vê werzê de geştyarên zivistanê dikarin hemû pêdiviyên xwe li vê derê dabîn bikin. Her wiha hemû alav û kelûpelên werzîşa kaşînê li vê derê di xizmeta mêvanên xwe de ne. Ji niha ve rezervasyonên sersalê li vê derê tije bûne. Ji bo sersalê ji niha ve rezervasyonên me derketiye ser asta 90%. Li gor sala borî îsal daxwaza vê derê zêdetir bûye. Heke reklam û nasandina vê derê baş were kirin, ez bawer im ku wê ev der zêdetir geştiyaran li xwe bigire. Geştyarên ku li ber sir û sermaya Qersê zêde man, xwe bi xwarina qazê germ dikin. Xwarina qazê li bajarê Qersê rîtuelek sereke ye. Dîtina bajarê Qersê bê xwarina qazê ji bo geştyaran betal e. Ev der mala qazan e ku qazên Qersê li vê derê tê patin. Bajarê Qersê ew turîstên ku li xwe digire Bêguman ji we re xwarin jî lazim e. Xwarina Qersê yê bi nav û deng ev xwarina ku jê re tê gotin qaz. Belê li hemû deverê Bakur ev qaz heye lê belê çima xisûsiyeta, çima taybetiya vê qaza Qersê hewqasa bilind bûye di nav cîhanê de hewqasa bi nav û deng bûye? Taybetiya vê qazê ew e ku di meha Adarê de wextê ku hê cûcik e ji nav hêkê dertê tê xweyîkirin heta Mijdarê. Di meha mijdarê de ev qas heta ku berf bixwe, piştî ku berf xwar tê serjêkirin û di qazanan de awha tê pijandin. Heger qazekî nêr be, şeş saet heft saet di nav qazanê de dikele. Heger ku mê be, çar saet pênc saet. Piştî ku di nav qazanê de baş hate kelandin, ev qaz Bi rûnê malê, bi donê malê wiha tê sorkirin û ji bo mêvanan tê amadekirin. Nûran Xanim gelekî kesekî bi nav û deng e li bajarê Qersê. Kurdekî dîgorê ye lê bi rastî niha kurdîtiya xwe, kurdiya xwe winda kiriye. Ser çavan re hatin. Ser çavan. Tenê ser çavan re hatin. Ev koma geştyaran ji bajarê Îzmîrê hatine. Û em pirsyar dikin ka wan qaz xwar lê ecibandin an na. Goştê qazê gelekî xweş bû, xwarinên wayê din jî min gelekî ecibandin. Lê ji her tiştî zêdetir min bajarokê Sariqamiş û derdora wê eciband. Geştyar hatin Qersê, geriyan û xwarin vexwarin. Lê gelo wê çi diyarî bin ji nas û dost û malbatên xwe re? Helbet penêrê helandî ango qeşer ku li cîhanê gelek deran tê çêkirin. Lê tehma vê penîrê Qersê ji yên hemûyan cuda ye. Gelo çi ye ferq û ciyawaziya vê penîrê? Dema ku Qers hate gotin, ji bo xwarinê qaz tê bîra her kesî lê belê yek tiştekî, yek taybetiyekî vê bajarê jî heye, ew jî penîrê wî yê qaşar. Hûn dibînin ku li ser hemû dezgehên yê Qersê, dikanê Qersê hatiye rêzkirin. Hindekî rengê wî belkî serê we tevlêhev ke gelo çima hindekî wiha kevn bûye? Gelo penîr dema ku kevn bû û rengekî bi vî haweyê stand, ew penîr ne xweş e an jî bêqîmet e an na? Nexêr. Penîrên Qersê, qaşarên Qersê çiqas kevn be hewqasa qîmeta wî jî zêde dibe. Wek hûn dibînin ku ev Sal û nîv emrê wî heye û tiştekî jî pê nehatiye û xera nebûye. Wiha qederê çend kîloye ne ve? 13 kîlo wiha qalibekî li vê derê sekiniye. Ji ber wê hindê ev penîr maqûl e ji bo wî muşteriyan. Vêca geştyarên ku ji bo geştyariya zivistanê hatin bajarê Qersê, Ji bo ku nas û dostê xwe kêfxweş bikin. Dema ku çûn di destê xwe de van kaşaran, van panîrê helandî dibin. Keke Zekî, turîst yanî geştyar. Wextê ku têne bajarê Qersê ji bo van panîran ji bo bi diyarî xelatî yanî hediye bibin tên cem te an na? Tên cem me. Çi taybetiya panîrê Qersê helandî heye? Qersê em panîr bi kalîte çêdikin. Tamamen yê me doğal e. Yê me giş penêrê şîrê biharê zozanayî. Zozanê me raqimê pir yüksek e. Penîrê helandî yê Qersê yanî ev kaşarê ku her kes dizane penîrê helandî ev e ji bi şekil yanî tevlî hev ji şîr, şîrê bizina heye, şîrê mîha tê de heye, şîrê dewara tê de heye. Lê belê ev giravyer Ev giravyer tenê ji ê ji şîrê çêleka çêdibe. Nexşeya Bakurê Kurdistanê gulistanek e ku hemû deng û rengan di defa singê xwe de dihewîne. Rengê wê yê spî jî berfa Qersê ye ku zivistana vê derê germ dike. Ew kesên ku planên xwe ji bo bênvedana sersalê dikin, bawer im ku piştî bedewiya Qersê dîtin wê di biryarên xwe de guhertinek bikin. Mehdî Mutlu, Rûdaw, Qers.